Ji sedên salan çendîn komkujî bi ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dihat û di her dem de para mezin ji van karîsetan ji para bajarê Amûdê re bû. Yek ji wan komkujiyan komkujiya Amûdê di 27 meha şeşan sala 2013 ku taybetmendiyek vê komkujiyê hebû ji ber ku bi destê kesên Kurd pêk hat ku di encam de hêzên YPG şeş ciwanên Kurd ji Amûdê kuştin. 27 meha şeşa 2013 şeva wê şevek pir reş bû, reştir bû ji rojên beriya xwe, şevên beriya xwe û tehltir bû ji ber em destê birayê xwe hatin kuştin û me ti carî bawer nedikir ku wê tiştekî wilo çê bibe li Amûdê nexasim di vê dema nû de. Çîroka Amûdê li gorî çalakvanan dest pê kir di roja 17 meha şeşan dema ku Partiya PD bajarê Amûdê dorpêç kir û sê çalakvanên Amûdê girtin û ji wê rojê de xelkên Amûdê derketin kolan û xwepêşandanan bi awayekî aştî û banga serbestberdana xortên girtî kirin. Di roja 20 meha şeşan çend xortên Amûdê ketin girava birçîbûnê û ragihandin ku wê girava wan berdewam bike ta girtiyên wan azad bibin. Roj bi du rojê de derbas dibûn û çalakî xwepêşandanên sivîl berdewam dikirin ta şeva 27 meha şeşan an ku pêncşema reş wekû ku xelkên Amûdê bi nav dikin. Ku di dema ku wekû her roj xwepêşandan hatibû lidarxistin hêzên YPG bi gule û doşkan êrîşî wan kirin. Di encam de Nadir Xelo û Seed Seyda û Şêxmûs Hesen şehîd bûn û zêdetir ji 20 kesî birîndar bûn. Piştî komkujiyê hêzên PYD riyên serekeyên bajarên Qamişlo û Dirbêsiyê girtin ku xelk neçar man birîndarên xwe rakin Tirkiyê û di heman rojê de û di dema ku cenazeya Nadir Xelo bi rê ve diçû goristanê, sekvanekî PYD bi guleyekê seriyê Berzanî Qirno kire armanc. Di encam de Berzanî jî gihişte karwanên pekrawanan. Her wiha wan hêzan êrîşî navenda Partiya Yekîtî kirin û endamê heman partiyê yên bi navê Aras Bengo gule baran kirin û ew ji bilindahiya navendê avêtin erdê. Her wiha bêhtir jî 150 welatî ji Amûdê û gundewarên wê girtin, qedexekirina çûn û hatinê li bajêr ragihandin. Sînaryoya şehîdbûna Elî Rindê bêhtir xelkên Amûdê êşand. Ku encamderê wê sekvanekî Partiya PD ku xwe li ser menareya mizgeftê bi cih kiribû û dikarî bi guleyekê Elî yê ku derketibû taq û nanê zarokên xwe bîne bikuje. Kesê berpirsiyar û novan xwe tevardin em ne dixwazin nakokî fire bibe, em ne dixwazin ku dijminayî çê bibe di nav Kurd û Kurd, em dixwazin danûstandinek xweş wek rewşek ji demokratiyetê ji ji danûstandinek ser bingehek netewî û xweş çê bibe di nav me de. Me bi gula doz kir, bi gula bersiva me hat dan. Piştî komkujiyê ragihandina PD xelkên Amûdê bi xayîn wesif kirin û bi tometên bêbelgeh tometbar kirin û tevî ku çendîn hoz û rewşenbîr hewl dan ku lihevhatinê di navbera malbatên şehîdan û partiya PD pêk bînin, lê armancên wan bi cih nehatin ji ber rejdibûna partiya PD ku ew şehîd terorîst û xayîn û mijara lîborînê ji malbatên şehîda red kirin. Anha rastî yanî nayê ji bîr kirin ew roj ti carî nayê ji bîr kirin û tim û tim nuqtak reş dîroka PYD de. Rastî hêviya me hebû piştî vê komkujiya ku çêbû ku hinek rewşenbîr, hinek hinkî têgihiştî, hinek serkirdeyên PYD ku karibin gavekê bavêjin ku ev xelkên Amûdê hinekî hinekî dilê malbatên pakrewana xweş bikin. Ti gav navêtin. Tê zanîn ku tevî ku çendîn rêxistinên navdewletî ev komkujî şermezar kirin mîna rêxistina Human Rights Watch. Lê ta niha û tevî derbasbûna du salan li ser vê komkujiyê hîn kujerên xelkê Amûdê azad in û nehatine dadgehkirin. Raman Hiso, ARK.